Beriya ku buhar serê xwe derxe û bêhna adara bê. Şevên reş, çavnebarî, zikreşî di nexşeya êrîşa de li hev kom bûn. Li hev kom bûn di qesra Bêştepe de. Li ser kursiyekî zêrîn, bi destekî bi xwîn, bi biryareke hovane û bi zimanê jehra koremara gotin wê îro bişike. Îro nebe sibe, sibe nebe du sibe û sê sibe û hejmartin, hejmartin. Ragihandina ku ji rengê zimanê me bû wê destpêkê ku îro. Dûra rûyên maskêtkirî, dûra hevparên wa, dûra ji salan tobe nekirin û man li bende roja îro. Kengî bikeve, kengî bişike. Nimrûdên doh di rojên îro de. Di rojên îro de kirasên dorpêça li gorî bejna bajarê me dirûtin. Bi tayên zivistanên sar û bi destên xayînên îro. Yê ku di şûna rûyê wa de cî nemaye ku di tiflêkê. Yê ku para xwe ji namûsê negirtin dema ku namûs bela bû. De were û dîn nebe. Li ser axa me stranekî kuştî bi dengê kundawê bidin xwendin û em ê li mêja mirinê bikin heta heta. Dinyakî berovajî û bêbext û gunhê xwe bi dilsoziya me dişo û em dibin mehkûmê li ber sêdarê li kêleka rastiyekî veşartî. Ku em gunehkar.